Belê bînerên hêja di demekê de ku li parzemîna Ewropayê şewatên zêde dibin û bandorê li ser rewşa avhewayê dike di heman demê de baranên mûsûnê yên ku li parzemîna Asyayê jî rû didin bi xwe re ziyaneke mezin daye avakirin û herî dawî ev nêzî hefteyek derbas bû li Îranê rewşa heyî me di nûçeya xwe de jî dît lê li aliyeke din li parzemîna Afrîka û li gelek welatên din yên parzemîna Asya û her wiha ya Amerîkayê jî çolbûneke zêde xwe daye der ango hişkesaliyeke pir zêde heye. Ji bo vê yekê jî em vê beşa nûçeyên xwe de taybet balê bikişînin li ser daxuyaniyên ku ji aliyê rêkxistinên hawirdorê ve ku têne dayîn û bîlançoyên ku derketiye pê jî ji bo vê yekê bi taybetî bi hatina hişkesaliya ku di nava salên dawiyê de û guherîna rewşa avhewayê re bandoreke zêde li ser hilberandina dexl û danê dike û ev yek jî dihêle ku pêla koçberiya li seranserê cîhanê zêde bibe. Belê heta niha li gorî sala 2021an danên ku ji aliyê rêxistinên fermî yên cîhanî ve hatine parvekirin ku bi qasî du milyon û 300 hezar kes ji ber hişkesaliya ku li seranserê cîhanê rû dayî bandor bûne û her wiha ev rêje li gorî sala di navbera 2000 û 2021an de jî ji sedî bi qasî 29 zêde bûye. Ev yek dide diyarkirin ku bi rengeke bandora hişkesaliyê ya ku li ser jiyana civakê û pêla koçberiya ku li seranserê cîhanê dide avakirin. Li seranserê cîhanê bi qasî 55 milyon kes ji rewşa hişkesaliya ku rû dide ango her ku diçe bi guherîna rewşa avhewayê re hişkesaliya ku pêk tê bi qasî 55 milyon ji vê yekê bandor dibin û ev dane li gorî lêkolînên ku ji aliyê rêkxistinên navnetewî ve têne kirin dibêje heta sala 2040an ev dane wê xwe bigihêjîne ku bandoreke zêde li parzemîna Afrîkayê bike lê ji vane jî bi taybet ji sedî yekî sedî dehî wan tê wateya ku wê ji deh zarokan yek li herêmeke di rewşeke krîza hişkesaliyê re derbas dibe jiyana xwe bike. Em derbasî aliyeke din yê vê rewşa ku hişkesaliya ku li seranserê cîhanê û bandora wê dayî diyarkirin, ew jî li gorî ku lêkolînên hatine kirin ji sala 1990 heta sala 2019an ve bi qasî 11 milyon û 700 hezar kes ji ber hişkesaliya ku li seranserê cîhanê jiyana xwe ji dest dane û her wiha di nava salên 20 salên dawiyê de jî bi qasî 134 bûyerên hişkesaliyê li seranserî cîhanê rû dane. Ji vane jî bi qasî 70 bûyerên tenê hişkesaliyê ango çolbûna li seranserî cîhanê li parzemîna Afrîkayê derketiye pê ji xwe ev yek jî li bajarên ku ên li Afrîkan ku li welatên li Afrîka ger ku em Li ser ekranê temaşe bikin wê baş were dîtin ku bajarên ku herî zêde di nava nûçeyên me yên rojên derbasbûyî de krîza aborî lê heyîn ango hişkesaliyê herî zêde bandor li ser wê kiriye ew jî parzemîna Afrîka parzemîna ku herî zêde bandor li ser vê yekê bûye parzemîna Afrîka de ji bajarên weke welatên weke Somalî, Zîmbaba û her wiha Cibûtî û Mûrîtanya yek ji welatên herî sereke yên di parzemîna Afrîkayê de ji hişkesaliya ku li seranserî cîhanê heyî bandor bûye her çiqasî di hevdeyê Hezîrana sala 1994an de ji aliyê Neteweyên Yekbûyî ve roja têkoşîna li dijî çolbûyînê hatibe ragihandin jî lê ev dane bi derbasbûna demê re ango bi derbasbûna salê re her ku diçe hişkesalî ya ku li seranserê cîhanê çawa zêde dibe jî dide xuyakirin.